Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 63. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê bendeke nû, behseke nû. Navê vê behsê çi ye? Ev çi dibêje ev behse he? Dibêje Babu Qada'i Hewaicil Muslimîn. Behsa peyanîna mehtaciyên misilman a. Yanî birayekê me yê misilman hewceyî tiştekê bibe û mehtaciya wî bikeve terafê ma, mirov mehtaciya wî, mehtaciya wî, îhtiyaciya wî pey bîne, qeder taqeta xwe, qeder îmkanê xwe mû xwe biêşîne da qena mû mehtaciya wî bîne cihê. Dîsa wey her wextê Îmam Newewî ji ayeta Quranê dest pê dike, dibêje, Qalallahu Teala Rabbil Alemîn Celle Celaluhu li Qurana pîroz de hûlî gotiye, Wef'elul xeyre le'ellekum tuflihûn, Xêrê bikin, Qenciyê bikin, da qena hûn bigihîjî mirada xwe, hûn bigihî felahê, felah mana mirad e, heta da qena hûn bigihî mirada xwe li dinya û axretê. Sûreyê Hec ayeta 77 ê hev. Em guhayê hedîsa 246 ê. Gora Rîza ji serê Riyadussalihînê heta niho hedîsa 246 ê An Îbnî Umera radiyallahu anhuma Îbnî Umer hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be Exberehu enne Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal El muslimu exul muslimi la yazlimuhu ve la yuslimuhu ve men kane fî haceti exîhi kânallahu fî hacetihi. Yanî dibêje Hûlî gohaya Îbn Umar dibêje pêxemberê Xwedê gotiye El muslimu exul muslimî Misilman birayê misilmanî ye. Misilman birayê misilmanî ye la yazlimuhu li zilmê lê nake. Yanî lazim e zilmê lê neke. We la yuslimuhu wî teslîmî neyarê wî nake. Ew neyarê wî yê zerarê biditê, dijminê dîn wî teslîmî wî nake, îxbara wî nake. We men kane fî haceti exîhî, kesê ku li mehtaciya birayê xwe yê misilman de be, kesê li mehtaciya birayê xwe yê yanî rêya peyanîna mehtaciya wî de be, kane Allahu fî hacetihî, Xwedê jî yê li mehtaciya wî de be, Xwedê jî yê li peyanîna, rêya peyanîna îhtiyaciya wî de be, Xwedê jî îhtiyaciya wî pey bîne. Ve men ferreca an muslimin kurbeten kesê ku siqintîkek, nexweşîkek, tengîkek ya birayê xwe yê misilman ji halê rake, li ser fireh bike, li ser rake, ferrecallahu anhu bîha kurbeten min kurabi yewmil qiyame, qiyametî, himberê wê de Xwedê ji yê tengîkê ji tengiya roja qiyametê li ser rake, ji ser wî rake. Roja qiyametê tengiya wî yanî bike firehî li ser. Ve men setera muslimen seterallahu seterahullahu yewmel qiyametî. Kesê ku misilmanekê bisitirîne, eyb û qusûrê wî bisitir, eybekî û qusûrekî wî bisitirîne, Xwedê jî roja qiyametê wî bisitirîne. Wî rizîl nake, riswa nake. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim her dika di kitêba xwe de cih danê. Kitêba xwe de qeyd kirine. Em guhayê hedîsa 247 ê. 247 ê, Ve an Ebî Hureyrete qal, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, Men neffese an mu'minin kurbeten min kurabi dunya, neffesehullahu kurbeten min kurabi yewmil qiyame. Men, Pêxemberê Xwedê hûrî gotiye aleyhî selatu weselam, Men neffese an an mu'minin kurbeten min kurabi dunya, Kesê ku himberî tengîkek ji tengên dinyayê nefesê bide birayê xwe yê misilman. Yanî bihêl yanî firsetê bide ku nefesê hildîne. Yanî ser fireh bike, li ser sehl bike. Tengîkek ji tengên dinyayê li ser sehl bike, bije ox nefesê bistîne ji ber yanî ji bo ohlîkariya birayê xwe yê misilman, ji birayê xwe yê misilman. Kesê veca. Tangî kiyo birayê xwe yê misilman ji halê rake weçekê heta ku nefesê bistîne, neffesehullahu neffesallahu anhu kurbeten min kurabi yewmil qiyame, Xwedê jî tangîkêk, siqintîkê ji siqintiyên roja qiyametê li ser sehl bike û li ser hilne weçekê nefesê nefesê xwe hilde hilne û dêne. Ve men yessera an mu'sirin yesserallahu aleyhi fid-dunya wel-axire, Kesê ku tangîkek, tangîkekê yanî neyînikê, neyînikê, mehtacîkî ya birayê xwe yê misilman li ser sehl bike, li ser sivi bike, mehtaciya wî bîne cih li dinyayê de, Xwedê jî li dinya û axireta her ka de tangîkek ya wî ji halê rake, yanî neyînik ya wî ji halê rake yê destê wî re bigire. Ve men setera muslimen seterahullahu fid-dunya wel-axire. Kesê ku misilmanekê bisitirîne, eyb û qusûrê wî kifş neke û eşkere neke, bilav neke, Xwedê jî dinya û axirete de wî bisitirîne. Wallahu fî ewnil ebdî ma kanel ebdu fî ewnî exîhî. Heta ku misilman li rêya peyanîna peyanîna mehtaciya birayê xwe yê misilman de ye, Xwedê jî li ahlîkariya wî de ye. Xwedê jî li ahlîkariya wî de ahlîkariya wî dike. Ve men seleke tarîqen yeltemîsu fîhî ilmen sehhelehullahu tarîqen îlel cenne. Kesê ku bi rêkê de biçe dawe ku ilmkê dest xwe bêxe. Ilm ilmkê yanî ilmik feydedar, sûddar, çi ilmê dînî, çi ilmê dunyewî, em jî ilmê şerîetê an jî ilmê tibbê, ilmê yanî tiştik welî feydê bide misilmanan. Rêya ilmkê de biçe Sehhelehu sehhelallahu lehu tarîqen îlel cenne. Xwedê jî rêyek ya cinetê li ber wî sehl bike. Rêyek ya biçe cinetê li ber veke, sehl bike. Ve mecteme'a qewmun fî beytin min buyûtillâhi yetlûne kitâballâhi ve yetedaresûnehu beynehum îllâ nezelet aleyhimus-sekînetu. Ve mecteme'a nakîn hev Qewmun, qewmik, nakîn, nakîn hev, fî beytin min buyûtîllahî, xanîkek ji xaniyên Xwedê de. Em bêjin, em bêjî çi mizgeftê de, an hicrekî ya feqa de, an jî Quran qursîkê de, yanî qursîk ya Quranê de. Ha, vêca qewmekî nakî hev li derek hûrî de, ji re bijin buyûtul, beytun min buyûtîllah. Ew hemî xaniyên Xwedê ne, ew hemî malê Xwedê tên hesabê. Vêca li derwelî de nakîn hev, nakî hev qewmek, hin însan, Ji bo çi? Yetlûne kitaballahi, ji bo xwendina Qur'ana pîroz. Ve yetedaresûnehu beynehum, li nav xwe de wê mudaresê, muzakerê, nakin, yanî wê ji hevdu re nabêjin û ser napeyivin. Îlla nezelet aleyhimus sekînetu, eger vê bikin mutleqa ve mutleqa sukûnet, huzûr, seadet nazil dibe ser wa, ser wa, ser wa dibare. Ve ğeşyethumur rehmetu, rehmet li wa dûra wa tê hev, rehmet li wa dûra wa tê hev. Ve heffethumul melaîketu, milyaket dûra wa dibin kûm, milyaket dûra wa digirin, melyaketê rehmetê dûra wa digirin û ve zekerehumullahu fîmen indehu, Xwedê jî navê wa tîne ser ziman li nik wên nêzîk xwe, yanî ew milyaketên muqerreb, ew milyaketên li nêzîkî Rebbil Alemîn, milyaketê Xwedê yên xas, Xwedê jî navê wî wa kesa wa insana li nav wa nav meclisa milyaketa de tîne ser tîne tîne ziman, behsa wa dike, diqene ew jî ji wa re dua bikine. Ve men batta'a bihi ameluhu lem yusri' bihi nesebuhu, Kesê ku emelê wî yê qenc ew hiştkî şûn va, yanî kiryarên wî ew hiştkî şûn va, ew hiştke şûn va, yanî tiştê welî nekirine ku heta biçe pêş, menen biçe pêş, yanî pêş de biçe, bilind bibe, manewiyeta de bilind bibe, kesê ku emelê wî ew hiştkî şûn va, yanî emelê neqenc kiriye heta ku mayî şûn şûn insana de yusri' bi lem yusri' bihi nesebuhu, em jî bov û bopîrê wî, esl û neseba wî ewî nabe pêş, heçî kiryarê wî wî bihêle şûn va, bov û bopîr jî bovê min şêx bî, enza bopîrê min mela bî, enza çi tiştê min alim bîm filan. Heta ez seyid im an ez ji mala malmela me, ji mala xelîfe me, hûlî me filan tiştê welî bêje ew naçe pêş. Yanî kesê ku emelê wî ew hişt bi şûn va. Bov û bopîrê wî, nesebo wî, eslê wî, eslê wî, neslê wî, wî nabe pêş. Rawahu Muslim, ev hedîsa ha Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Babu Şefa'a, ev bêşa hel derheqê çi de ye? Derheqê mehderê de ye. Mû bibe mehdervan ji bo hin însan. Em bêjî yanî mehtacîk ya êkê heye, vêca li cem yetkîlîkê ye, li cem mes. Me got mehder çi ye? Mehtacî ku yekê bikeve cem mesûlekê, cem omirekê. Vêca malê me nikaribe bigihî wî omirê, vêca mû jê re bibe mehdervan. An jî mesela sûcê kiribe, qusûrê kiribe hemberî yekê, vêca mû bijê de kama vî efû bike, qusûra wî nenêre û xetayî kir filan. An jî em bijî mesela Keçkê ji kurê xwe re bixwaze. Yanî an ji xwe re an ji zarokê xwe re yekê bixwaze, mû veca ji ber wî ve biçe xwazgînî. Ev hemî mehder in. Yanî mehderiyê bike, mehdervaniyê bike. Derheqê vê de ye. Dîsa Îmamê Newewî wey her dersên xwe yên di ji ayeta Quranê dest pê dike, bêje Qala Allahu Teala, Xwedê Teala Celle Celaluhu dî gotiye, Men yeşfa şefa'eten heseneten yekun lehu nasîbun mînha, Kesê ku mehdervanîkek qenc bike, ne ku mehdervaniya neqenciyê, rêya neqenc ji bo neqenciyê biçe mehder mehderê bibe wasite, bibe wesîle tiştê na, ji bo qencîkê mehderiyê bike, mehdervaniyê bike, yekun lehu nasîbun mînha, Nasîbik, nasîbikê wî, behrîk şowî, porîk şowî ji wê, ji wî îşê heye. Yanî xêr ji wî re jî tê. Ew îşê xêr be, bibe wesîla tiştê qenc û kiryarek baş, hink hink wê wo tiştê ku ew ê jê re bî mehdervan bikin, ew qa xêr ji wî re jî heye. Yanî hissekê ji wê destîne ma'nen. Em guhayê hedîsa 248 ê. Gura Rîza Riyadu Salihîn an Ebî Mûsa qale kâne Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme îzâ etâhu tâlibu hâcetin eqbele alâ culasâihi feqâle îşfe'û tu'cerû yaqdillâhu alâ lisâni nebiyyihi mâ ehab muttefequn aleyh ve fî riwayetin mâ şâ. An Ebî Mûsa ji Ebû Mûsê Eş'erî, Ebû Mûsayê Eş'erî hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam wextê ku îza etehu talîbu hacetin wextê ku Xwedan mehtacî ke, ew ê ku însanek mihtac, însanek mehtaciya wî heyî behta huzûra Pêxemberê Xwedê, eqbele ala culesaîhî vêca li ew ê li wa fitilya li wa însanê miclisa xwe li wa însanê miclisa xwe difitilya Olî çavê xwe li wan digeranda û feqale digota, Îşfe'û tu'cerû, Mehdera birayê xwe yê misilman bikin, jê re bibin ji bo peyanîna mehtaciya wî, jê re bibin wasite, jê re bibin wesîle, yanî heke hûn nekaribî alîkariyê bikî, nexwe bibin wasite herin yanî yekê bila yekê peyda bikin mehtaciya wî pey bîne. Yaqdîllahu ala lîsanî nebîyîhî ma ehebbe, Dewa ku Xwedê li ser zimanê pêxemberê Xwedê mehtacoyî pey bîne. Deqano Xwedê Teala ser zimanê pêxemberê xwe mehtacoyî pey bîne. Yanî ez jê re dibim wasite, hûn jî jê re bibin wasite. Ji xwe tiştek li cem pêxemberê Xwedê hebiya mehtacoyî kor bi pey kor biya pey bîne, pêxemberê Xwedê bi xwe pey daniya. Heger ne kor bo pey bîne, Digotin ku alîkariya birayê xwe yê misilman bikin û hûn bi xwe bikaribî alîkariyê bikin, ji xwe bikin. Hey hûn nekaribî jê re bibin mehdervan, jê re bibin wasita, jê re bibin wesîle, di qena mehtaciya wî bê bête cih. Em guhayê hedîsa 249ê, An Îbni Ebbasin radiyallahu anhuma fî qissati Berîrete ve zewciha, qale qale leha n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme lew raca'tihi, Qalet ya Resulallah te'muruni qale innema eşfe'u qalet la hacete lî fîhî Rewahu'l Buxarî. Ji Îbnu Ebbas hatiye neqilkirin, kurê apê Pêxemberê Xwedê, kurmamê, pismamê Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam, derheqê çi de ji wî hatiye neqilkirin fî qissetî Berîre we zewciha. Berîre cariyekî bî, yanî jinik kûle bî, cariye bî, vêca mêrê wê jî evd bî. Mêrê wê jî ebd bî, yanî cariye û kûle jin û mêrê hevû dibî. Vêca efendiyê yanî xweyê cariyê ew azad kir. Ew ozad kir. Wextê oz bî hur. Vêca wextê bî hur yanî tercîha wê mal destê wê de. Yanî dikarî nîkaha xwe betal bike. Mehra xwe karî betal bike. Yanî jina hur nam li bir mehra mêrkê ebd ba ebd va yanî bê riza a xwe. Bê riza a xwe niko bimne bin emrê wî de. No yanî karî nemre bin emrê bin nîkaha wî de. Vêca melûme ev tercîha wê hebî. Got min me ev minavê. Min jî bidim berdan yanî en ez pê re edare nakim, ez pê re heyata xwe, jiyana xwe derbas nakim. Vêca pêxemberê Xwedê got, vêca ev mêrê wê aşiqê wê bî. Gelî gelîk heş wê dikira. Welî vêca mesela kolanê Medînê de rêva diça ew pî çavê pê digera û digiriya. Ser ew xwe jina xwe digiriya. Qale, qale leha en-nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem. Vêca pêxemberê Xwedê ji Berîrê re got, ji wê jinkê re got, ewa ku ewil kûle, cariye, piştîngê azad bî, lew race'tihî, xwezî tu lê fitilyayî, ev gelê yanî heş te dike, dilê wê bi te va, dilê wî bi te va ye, xwezî tu lê fitilyayî. Tu lê bifitilî çi biqewime qey? Qalet, Ya Resûlallah, te'murunî, vêca Berîrê got, Ya Resûlê Xwedê, tu emrê min dikî, hey tu emrê, tu pêxember î, hey tu emrê min bikî, ez te naşkênim. Lê vêca hey tu hemalî bîjê xwezî te yanî dîsa çoyî bikoyiyê, belê, qale, Înnema eşfe'u, pêxemberê Xwedê got, Na, ez emrê te nakim, ez te yanî cebrê li te nakim û kutekî li te nakim. Ez sirf înnema eşfe'u, ez şefaetê dikim, ez mehdera wî dikime cem te, eger tu min neşkênî, yanî tu biya min bikî, tu fitil, lê fitilî baş e. Qalet la hacete lî fîhî, got nexêr, mehtaciya min bi wî re nîne û ti eleqa min wî pê re nîne, yêqîn yanî ew heş vê dike lê belê ev heş wî nake, yanî ya Resûlê Xwedê heger tu tênî destê min de ez vê qebîl nakim. Pêxemberê Xwedê jî cebra wê nekir, Ew kutekî lê nekir, negot ez tu mecbûr î, ma pêxember im, ez reîsê dewletê me, ez tu mecbûr î, lê fitilî we negot, tu keyfa xwe yî. Rewahul Buxarî, ev hedîsa ha Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Em guhayî serê behsik de Babul Îslahî beynen nas, ev benda hel derheqê xweşkirina neqeba navbeyna insana de ye. Yanî navbeyna du insanan nexweş bibe, dilê wan ji hev mabe, em bêjî şer, bi hevdu re şer kiribin, qirqir kiribin, qir û şer û qirqir kiribine, bêje mû navbeyna wan xweş bike, mû dilê wan li hev xweş bike. Ev bêje hel derheqê wê de ye. Qale Allahu Teala, Rabbul Alemin Celle Celaluhu gotiye, ji ayeta Quranê dest pê dike dîsa Îmamê Newewî gotiye çi? La xeyra fî kesîrin min necwahum îlla men emara bi sedaqetin ew me'rûfin ew îslahin ew îslahin beynen nas. Gotiye la xeyra fî kesîrin min necwahum. Xêr li gelek wa tişta de nîne ew ê ku yanî nav hev de biştexilin. Yanî ew tiştê ew pis pis û kur û pisa nav hev de bikine xêr li wa tişta de nîne. Yanî mesela welî xusûsî welî xefî bi hev de re biştexilin bijî bi hev de re bikin pis pis biştexilin xêr li gel wa tişta de de tinîne. Îlla men îlla men emera bi sedeqetin inciq yeke welî bi wê pis pisê bike çi bi emrê sede dayîna sedeqê bike. Yanî welî bi xefî birayê xwe re misilman re biştexile bipeyive bêje Yanî el guhê wî de bijî xîr kê bike, qencî kê bike, tewsiya sada, tewsiya qenciyê lê bike, bijî xêra bike, ohrîkariya filan kesê bike, welê xefî xefî, an çi mola wî jê re xefî biştexile, xefê pê re bike, ev no, ev tiştî qenc e. Ew me'rûf in, yanî yan sedeqekê bijî, yanî bibe wesîla sedeqekê, yan jî ya qencîkikê, ew îslahin beynen nas, yan jî biçe cem wî, xwe bikînê wî, xwe bikînê he, welî pê re pis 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 biştexile, welî xefî pê re biştexile û xwe bikînê ye he, xwe bikînê ye he, heta dilê wan hev xweş bike. Yanî xêr li vê de heye. Xêr wo bi kur û pisên peyivên xusûsî de mûçin xwe bêxe bin ye heva bi wî re biştexil û çi bikîn ye hewa bi wî re biştexil û welî çi ye cemî he cemî he xêr gel li va tişta de dihinîne inciq ji bo sedeqedayînê orîkariya hev bikine û ji bo tişta qencî ji bo sulh û selahetê bo sulh û aşîtiyê ev xêr e. Ev ayeta Quranê xilas dibêje ayetek dî ya Quranê dibêje we sulhu xeyr aşîtî sulh û selahet. Herî xêrtir e, herî herî xêr e û sulh û selahat yanî kirin û on jî doyînkirin. Ayetek dî ya Quranê, Fettequllahe ve aslihû zate beynîkum, Ji Xwedê bitirsîn, teqwatiya Xwedê bikin û navbeyna xwe xweş bikin. Navbeyna xwe xweş bikin, edawetê, buxdê, neyartiyê û dil em jî ji dilhevmayînê ji nav xwe re rakin. Ayetek dî ya Quranê dibêje Înnemel mu'minûne ixwetûn feaslihû beyne exeweykum Misilman inciq we inciq birayê hev in. Misilman inciq birayê hev bin, birayê hev in, nexwe feaslihû zate beynîkum feaslihû beyne exeweykum dilê di birayê hewê misilman jey mabe, om hevdi ra şer kiribin, bibin dijminê hev, navbeyna we xweş bikin. Madem hûn birayê hevî, nexwe navbeyna birayên xwe yê misilman xweş bikin. Xwişk û birayên delal me ayeta Quranê xwendin, Xwedê hezke bila dersa me li vê dê bisekine, dersa me ya ji berî piştî vê, Xwedê hezke em ê dest hedîsê xwe bikî vê mijara heda. Bimînin xêr û xweşiyê de.